Bedirxan di 65 saliya xwe de mir. Ji carekê pê ve nesax neket. Di saxiya xwe de pir bihêz bû. Bi liba genim digirt û ji nav tiliyên xwe de davêt cam qul dikir. Di dema li Tirkiyê sirgûn bû Mecidî nû derketibûn. Mecidî bi tiliyên destên xwe digirt û difirikan nivîsandina wê di mal û jê dibir. Wî cambaziyeke taybetî hebû. Ew jî qut û şikestandina êzingan e. Çawa celebên qalûn û pîpên wî yên ku pê titûn dikişand bi cîgeh û xizaneyên taybetî bûn, weha cîgeh û xizanên ji bo parastina celeb û rengên biviran jî li nik wî hebûn. Ev e rûpelek ji jiyana wî ya li sirgûnê. Piştî ku darên stûr û mezin tanîn li orta hewşê şipiya datanîn. Her roj piştî nîvroj Mîr Bedirxan Paşa du demjimêr xwe bi qutkirina darên êzinga mijûl dikir. Piştî ku karê xwe kita dikir tasek mezin dew vedixwar. Havîn ba, zivistan ba wî bi ava sar destnimêj dikir. Ji piçûkaniya xwe de ango ji dema bavê xwe de di rêyeke xweşî û saxiyê tenduristiyeke baş de xwe dîtibû. Carekê min ji apê xwe Evdilrehman Beg bihîst, Bedirxan di zivistanê de qeşa dişkenandî û bi ava sar û qeşa girtî serê xwe dişûşt. Pir ji cambaziya bi navê hez dikir. Gelek caran bi dost û hevalên xwe re dilîst. Hezkirina vê lîskê di dilê zarokan de diçand. Beşdarê lîskên wan dibû. Yên di yek temen û xwertiyê de ba wan bera hev dida û yê serketî diyariya wê xençer an dimançek bû. Mîr pir ji lîska setrencê jî hez dikir. Ji ber ola mezheba wî şafiî bû, ji nav lîskan setrenc jê re helal û rewa bû. Çawa lîstikvanên zîrek ji nav hevalên wî diyar bûn, weha jî di nav zarokên wî. Lawê wî Mistefa Paşa lîstikvanekî jîr û jêhatî bû. Rojekê zora bavê xwe Bedirxan Paşa bir. Mîr pir hingirî û bênteng bû, ji ber tu kesî zora wê nebiribû. Di nav henek û genekan de dar di nav serê lawê xwe de xist lê lawê wî ji ciyê xwe nelivî û bêdeng ma. Min ev bûyer ji peyar bavê xwe Emîn Alî Beg bihîst. Rojekê di destpêka şerê cîhanê yê pêşîn de min û bavê xwe bi hev re lîska setrencê lîst. Nizanim çawa bû ji min re li hev hat û min zora wî bir. Hema lîstik kuta bû ji nişka ve ez rabûm û ji paş ve vegeriyam bi du sê gavan dûrê masê ketim. Bavê min ji vê tevgera minî ji nişka ve mat û zehî ma. Ewî ji min re got, Çi bi te hat? Min bersiva wî da, Min texmîna darê lêxistinê kir. Vêca ez dûr ketim mîrzayê min. Ji vê henekê peyar pir kenî û şa bû.